Ji bernama Zan û Zarok de me we xweş be heval û hûn çawan in? Em hêvî dikin ku hûn baş bin. Wek her hefteyê destpêka me yekem başbûna me ye. Em girîngî didin tenduristiyê. Ne wisa hevalno? Erê. Em çawan in? Em baş in, çawan in? Teqez? Erê. Bi rastî jiyana xwezayî anha gul û çîçek jî vebûne, êdî havîn hatiye û derdorê me de jî gelek germeşî wisa ew jî tevlî bername me bûne, derdora me dizivirin. Wexta em destê xwe jî wisa bikin, şaş neyê fehmkirin. Ew jî çi ne? Ajal in. Erê ajal parçeyê jiyana me ne wisa? Tiştek me gotibû bêwate tune bû ne wisa di jiyanê de heval no. Ew jî wateyê wan heye. Lê em em van Gelek wateyê wan heye. Di jiyanê de her ajal, her mirov, her tişt çi hatiye afirandin, afirandin? Çi bû? Wateyekî wî hebû. Tiştek bi serê xwe bêwate nebû. Mamoste em vana bixwin ew çi bibe? Bawer me tiştek nebe. Carna bi şaşitî mirov dixwe. Çi? Ew jî xwezayî ye yanî. Belê hevalno, mijara me vê heftê. Ez ê tiştekê bipirsim. Pirsa me îro çi ye gelo? Hevalno, ka bifikirin. Rojekê hûn radibin serê sibehê şiyar dibin. Hûn dinêrin market tune ye. Tiştê ku alavê ku hûn bidin û bistînin tune ye. Pere jî tune ye. Pêdiviyê wê jî hin tiştan heye. Ka heval ji wê jî dipirsim, ji wê jî dipirsim. Danûstandina xwe wê bi çi rengî bikirana? Teqez. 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 Çawa bikirana? Te çi bikirana? Ez ji bîre pêlîstok dabana bila ji min re jî av bidana. Te pêlîstok bidan ew jî av bidan. Eh. Bahoz tu? Mamoste min min çiş bida wî. Çi Min mînak? hêk bida, min şîr bigirta mamoste. Min şîr bida, min fêkî bigirta mamoste. Rêbazeke xweş e. Lê tiştek din heye. Te got çi? Te got ez ê hêk bidim, ew jî bira şîr bide min. Xuyayê pêdiviya te bi şîr heye. Lê gelo pêdiviya te bi hêkê heye? No. Na. Ê wexta wisa tune yê ça be? Mamoste ez ê herim bigerim ku pêdiviyekî kesekî bi hêkê hebe, ez herim li wî şîr bigirim û ez ê hêkê Heta tu herî wî kesê bibînî. Belê tu? Mamoste ez ê mesela ez ê bêjim pêdiviya te çi ye? Bela ku ez dixwazim Bela ku cem wî tiştê ku ez dixwazim heye û ez naxwazim pir bikirim, ez ê ewil pirs bikiribana pêdiviya wî bi çi ye. Ti gotibana pêlîstok, ez ê mala xwe de geriyabana pêlîstok, sila hebana û ez pê pêdiviya min jî pê pir tunebana ez ê dabana. Mînak ez bêjim ku pêdiviya wî pêlîstokê jî tune ye û destê te ji bilî pêlîstokê jî tiştek tune ye. Ew ê çawa bûna? Ez ê geriya bana, geriya bana, geriya bana, gerî bana. Te çi bidîtana? Lazim em vêya jî nîqaş bikin. Ne wisa hevalno. Destpêk beriya ku pere tune bû. Gelo bazirganî hebû? Erê. Çawa hebû? Pir hebû. Mesela Mirova dema Sumeran û Babîlan. Beriya wî. Em qala beriya wî dikin. Beriya wî jî. Belê. Mesela wî demê jî meriv dikare teqez kiribara. Yani beriya ku pere be were dîtin. Erê. Beriya Lîdya pere dîtin. Mesela mirov de gotin mesela berê wexta ku dema pir pir berê digotin heşter tu vî kevirê bigire. Ez jî vî avdankê ji xwe re bigirim. Mesela pêdiviya wî bi çi hebana? Belê. Yan jî mamoste ew ê mînak ew ê kevir bigirtana, bigotana kevir pere ye, bi tu mînak mînak tu sed heba kevir bide min, ez ê hebkî avdankekî bidim te. Tu hebkî kevir bide min, ez ê hebkî hêka bidim te. Ka anha em vê ya bi rêya çalakiya xwe bikin. Erê. Lê em ê vîya nîqaş bikin. Hem mijara pereyê nîqaş bikin, di heman demê de mijara taqasê nîqaş bikin. Bandora wî çiqas hebû, bi çi rengê dest pê kir û di heman demê de pere bi çi sedemê derket holê û tiştê wan ê erênî û neyînî çi ye em bi hev dû re nîqaş bikin. Dibe heval no? Erê. Ke hûn jî amade bin, kerem kin. Heval û anha em bêjin ya were bîra ve vêya jî me çêkiribû ne wisa? Heval û tiştên ku vegu çawa bû me bi hevdû re çêkiribû. Avêtinê, veguhestinê me bi hevdû re çêkiribû. Em bêjin ku ev hêkê me ne hevalno. Ev fêkiyê me bin. Fêkî ne, ev jî fêkî ne. Ev çi ye? Dar. Êzing, dar. Her wekî. Li vir kevir hene. Erê. Erê. Keremkin. Li vir. Av. Li vir ben heye. Ew jî da ew ke. Fêkiyê me ne. Ew jî em bêjin ku kevirên gelek ê di hêla tûj in. Em vana li hev bikin hevano. Em vana li hev bikin. Em bêjin ku em ê vana teqez bikin. Mînak. Mînak. Destpêk em bêjin ku bi kevir em teqez bikin. Berê kevir çima ew qas girîng bû? Bela ku mesela meriv dikane nêçîrê bi kar bîne, parastinê bi kar bîne, meriv dikane tişta pê çîk bike. Bela ku kevir niha ji bo me tişkî pir rehet e yanî meriv kevirê her derî dibîne, meriv davê erdê, em ser pêl dikin. Tişkî ji bo min ne lê wexta çaxê berê wekî mesela niha em telefona me wekî kevirê wan e bela ku telefon em nikarin qet jiyana xwe de derxin ew jî kevir û agir tişkî wiha ji bo wan bû. Belê rast e. Bel ez bêjim ev av li ba te ye. Pêdiviya te jî ji van tiştan tiştek heye. Erê. Û hîvron hat li ba te. Erê. Dixwaze tiştekî teqez bike. Li ber te jî tenê av heye. Erê. Tenê av heye. Erê. Ew ê ji te bixwaze em anha rolê xwe biguherînin. Tamam. Hîvron. Tê avê jê bixwazî. E. Tu bixwazî tu ji vala jî yekê bidê wî. Lê ji destê te de jî ji bilî avê tiştek tune ye. Ez dikarim çi bigirim? Tu tu yê çi bixwazî? Mamoste ez bixwazim ez ê fêkî bixwazim mamoste. Tu yê fêkî bixwazî. Yan jî ez kevir bixwazim mamoste kevir. Gelo av pir girîng e an kevir pir girîng e? Av. Av. E tu dibêjî ez ê kevir bixwazim. Ez fêkî bigirim mamoste. Av pir girîng e, fêkî pir girîng e. Mamoste her du jî pir girîng e. Her du jî diguhere ne wisa? Erê. Li vir çima me wisa kir? Ji ber ku li gor pêdiviyê giş bi serê xwe bi nirx in û lazim her du alî jî bixwaze û pêdiviya her du alî jî bi vî rengî hebe. Teqez bi vî rengî derketiye holê. Beriya pereyê. Belê ji piştî vê ya çima pere derket? Me pir bi rehetî pir karibûn tiştê danûstandin bikin. Newsa pir rehetî karibûn danûstandin bikin teqez bikin bi hevdû re. Piştre çima ev pêdivî çêbû ku em bêjin ku pere derket? Çima? Ev bi te re jî heye, bi te re jî heye. Ev bi te re heye, kevirê te zêde ne. Çima pere hevanlo? Mamoste. Bifikirin. Ji bona ku hin kesa misan tiştê pir ecîb dixwastin mamoste. Mînak? Mînak mamoste digotin dibêjin here ji min re ax bîne. Ax bîne. Axek çawa mesela? Mînak axekê qirêj. Belê. Yanî kesê digotin digotin here ji min re hesin bîne. Wana digotin Ji bona wî mirovan jî gotine em çima pereyê dernexin, pere bide min bila ez biçim bibînim. Bah Hîvron. Ez dibêm mesela wekî bahoz ku em dikarin wiha jî çêkin. Lê mesela yekî mirovekî îşekî ji me dixwaze em wî ya çêdikin lê pêdiviya me Wî tiştê li wî mirovê mesela bahoz dibe here hêsim bibîne ji min re ez deriçim dibînim. Lê pêdiviya min bi tiştê bahoz tune ye. Ez dikarim yekî tişkî dî de ez dikarim wî perê tişkî dî bigirim. E ta pêdiviya yani çima pere derketiye? Me çima pêdivî dît ku pere derxînin? Ku yanî em tişta bê teqes îde çîk bela ku mirov tiştê îde pir çîk ê mesela wekî bahoz gotê pir ecêb xwestine gor min cî wiha bû. Wê demê em karin wisa binirxînin heval ev mijara nîqaş e em karin gelek nîqaş jî bikin ne wisa bahoz. Di li vir de hîn mînak mesela bahoz got pêdiviya min bi vî tiştê tune ye. Hîvron got pêdiviya min wî tiştê tune ye. Teqez bi hevdu re nekirine. An yek alî xwestiye alî din nexwestiye. Bi vî rengî. Carna bi vî rengî alozî derketiye. Lê bi rastî jî em bêjin danûstandin gelek baş e di vê hêlê de. Ew danûstandin çi derdixe holê? Para têkilî xurttir dike, ne wisa? Hevpariyek çêdike di heman demê de, ne wisa? Piştre dibêjin ku kesê ku ê ku dinirxînin dibêjin pere çima derket ji ber ku me xwestiye di li vir de em hevsengiyekê çêkin. Yanî pêdiviya hîvron ge tiştekê tune be bira neçe wê ew neke bira pere bide ev pere ji ber ku bi her awayî wê derbasdar bibe bi nirx be karibe wê tiştê zûtir bigire bistîne. Piçek hevsengî çêke ji bo wî xwestine. Lê rasterast em karin bêjin ku anha ev pere jiyanê de hevsengiyê rasterast wisa bê edelet çêdike? Erê dibe ku car carna bela ku mirovê feqîr jî hene yê zengûn jî hene wisa. Ev hevsengî çênake. Çima em bêjin ku ê ku pereyê wan ê ku zêdetir hene ê ku hindik hene? Ev hevsengiyek e, em bêjin wisa teqez bi hev wek hev in. Na. No. Na. Mamoste erê. Mamoste ji bona ku hevsengiyekî çêbe mamoste gerek e her du alî jî her du eynî tişta Li gor pêdivî bi kar bînin ne wisa. Yanî di li wir de ew li gor aloziyekê gotine ku em ji holê raxin bi vî rengî derxistine pereyê. Lê nayê wate ku ev pere Çi bike civatê ji hev du qut bike. Newsa di vê hêlê de jî her tişt taybet di bingeha wî de wexta derdikeve holê çi ye? Bi hêlekî em bêjin ku bi nêrîneke baş. Dixwaze ku taybet di jiyana mirov de alîkariyeke bike hês hêsaniyeke çêkin. Lê eger ew tiştê ku ava dibe Newsa ew tiştê ku ava dibe, eger tiştê ku neyînî, bandoreke neyînî li jiyana me bike, sedem dîsa kî ye? Em bi xwe ne. Erê. Di li vir de li gor we teqez xweş e, danûstandina teqezê bi rastî em bêjin ku hevsengiyeke çêdike an pere çêdike. Ez dibim pere. Teqez Çima teqez? Mamoste ji bona ku teqez mirova mînak nêzê hev dû dike, mamoste têkiliyê çê dike. Lê mamoste pere buana mamoste ana ez li ser rê diçim mamoste pereyê min dikeve erdê kesekî hop digire dibêje ev ê min e ez nadim te. Lê mamoste li li teqezê dibêje min ji pir ji vê tiştê hez kir tu viya bide min ez viya bidim te. Wisa dibêjim mamoste. Belê, tu çawa difikirî? Ez dibêm bela ku mesela bi wî pêdiviya min bi wî tiştê tune be yan jî yekî tişkî pir mezin bixwaze. Yanî ez dibêm pere bela ku pere dikenî her awê jiyanê xwe bi kar bînî seba wî ez dibêm. Mînak çawa? Mesela dikenî her avê dikenî pêlîstok ji xwe re bikî av dizanim çi. Em mesela teqez mirovê ê ku pir tiştê wan tune be nikarin bi pir tiştê pêdivî mesela çîk bikin lê bi pere îde dikin ê pêdiviya wî dikanin zûtir çîk bikin yanî bibînin. Rasterast em bêjin ku eger teqez jî dilvêrê de hevsengiyeke çêbike hevano her kes li gor pêdiviya xwe bijî. Kes ji kesekî ne bi dewlemendtir be ne jî em bêjin ku tiştê ku bi destê wî de tune be. Bi vî rengî wê çê nebe. Li gor pêdiviyê eger mirov bijî, li gor pêdiviyê danûstandin çê bibe, di heman demê de karin çi bikin, ew hevsengî jî, ew jiyaneke ew hevpar jî bi hevdû re ava bikin, bi hevdû re çêkin, bi hevdû re biafirînin. Lê di heman demê de em bêjin ku destpêk beriya pere jî Çi hebîye bazirganî hebîye. Bazirganî bi riya çi hebîye hevalo? Bi riya taqasê hevdû çêbîye. Û piştre ku pere jî derketiye holê, danûstandin bi awakê din çêbîye. Bazirgan çûne, mînak em bêjin ku hîn der hene pir tişt afirandine. An hîn der hene di hêla çandinî de pir pêş ketine, alavê wan gelek zêde ne. Em bêjin ku fêkiyê wan, newsa cureyê wan gelek zêde ne. Di vê hêlê de Bazirganî çûne çi kirine danûstandin bi rêya pereyê çêkirine û têkilî bi vî rengî jî çêbûye. Cudatir li vir li ku derê ye? Dişibe hevdu. Lê xwestine ku li wir ew cureyê ku li wir hene. Û cûreyê di hêlekî din de tune ye, wek hevsengî çêkin aloziyekî dernekeve di li wir de xwestine ku pere derxin holê. Lê anha mixabin ew di hêla pereyê ku anha roja me de jî em dinirxînin, hevsengiyeke hevpar, em wisa bêjin ku jiyaneke hevpar pir lazim bi qate bin. Têkilî, civat, hevdû xwedî derketin, em bêjin ku pêdiviya Bahoz bi savarê heye. Newsa bi hîvron ra savar heye. Li tenê destê bahoz da av heye anha. Gelo em ê nedin? Destê min de av hebana ez ê nedabana. Oo, çima? Bera ku pêdiviya min bi wî tiştê tune kî. Cana pêdivî tenê em bêjin ku alavekî be gelo? No. Çi mesela? Hevaltî. Her bijî newsa hevaltî. Pêdiviya bi hevaltî jî heye. Însan tişkî sosyal e. Her bijî. Tişkî sosyal e û mesela mirov bê pêdiviya mesela hevaltî mirov tenê bijîye vana ev Heyatikî ne xweş. Seba wî em têkiliya xwe bi malbata xwe em çêdikin, dî û bavê me, xwişk û birayên me, tune bin se hevalê me, dawî mile miletê derve meriv hevaltiya çêdike. Têkilê wisa xurttir dibe. Têkilê xweştir dibe. Her bijî. Bi rastî heval û ev mijareke pir girîng e. Mirov kare viya me gotiye ev mijarê ku aniha em digirin dest bi nîqaşê re gelek vekiriye. Destpêk me xwest li vir de em çi pênase bikin? Bazirganî beriya pereyê hebûye tune bûye gelo? Danûstandin beriya em bêjin ku pereyê hebûye an tune bûye gelo? Di li vir de tê xuyakirin ku çi ye ew hebûye. Wek bi riya taqasê li gor pêdiviyê danûstandin çêbûye. Li wek hevsengiyê jî derkeve holê çi kirine pere jî derxistine di vê pereyê de jî li roja me ku an hem karin bi awakê din nîqaş bikin lê wek anha Hîvron jî got Pêdivî dibe ku hîn destê hevalê min de tiştek din tune be, li gor pêdiviyê xwe dixwaze tiştek din a ji hîvran bixwaze lê nikare bide. Pêdiviya herî girîng jî dibe ku carna hevaltî jî bibe. Ew hevsengî, ew civat, ew bi hevdû re xwedî derketin, ew kedîkirin di heman demê de em bêjin ku parastina jiyaneke hevpar li vir de derketiye hevalno. Ji bo vê jî lazim em wê qet tu carî çi nekin, wenda nekin. Ne hewceya û qas pere hebe. Pêdivî, Her yek li gor pêdiviya xwe ge bijî, li wir pirsgirêk jî dernakeve, li wir alozî jî dernakeve. Newsa li wir jiyan jî xira nebe, herî girîng çi xira nabe? Hevaltî. Herî bijî. Çi xira nabe? Hevaltî. Hevaltî xira nabe hevalno. Herî girîng em jiyana xwe, hevalê xwe, civatê xwe biparêzin. Ji bo ku ew nayê taqezkirin. Newsa? Erê. Newsa hevalno. Bi rastî nîqaşeke gelek kûr e em me got em karin gelek zêde bikin. Hevalno. Tişta ku hûn di vê mijarê de bêjin herî de gotinê xwe em dawî bigirin û em xatir ji hevalê xwe bixwazin. Ê min bi min tune ye lê ez dibim belkî yê Bahos hebe. Mamoste li gorê min mamoste li jiyanê mamoste teqezbane ve pir tiştê xweştir e vana mamoste. Lê em anha jî nakin gelo? Hûn dikin mesela mînak Îvron Bahoz? Erê ez bi xwişka xwe re dikim. Dikî? Mesela diya me ji me re tişkî dikire, ji wî re pênûskî dikire, ji min re jî pênûsekî dikire. Lê car carna mesela ji min re ê pembe dikire, ji min re ê şîn dikire. Mesela ez dibêm Jala dixwazî min re em çîk bikin. Tu êşîn bide min ez ê pembe bidim te mesela em navbera xwe de wiha çêdikin. Yan jî xwişka min tişkî wî. Cudatiya renga heye gelo an tu giştî renga hez dikî? No ez hez dikim lê car carna ev ji min re xweşiktir tê, car carna ji wî re xweşiktir tê. Yan jî mesela em dikarin teqesê bi wî tiştê bikin. Dibe kî mesela em herê va çîrok godar dikin. Wekî qutîkê me heye çîroka ji me re dibe. Ez dibim kî ez îro viya bigirim tu jî qelema yê ku çîroka dibê tu bigire bila ew îro cem te. Sema teqesê çêdikin. Em nizanim wek jiyana xwe de em vê wek teqes jî bi kar naynin wek hevparî. Ne wisa wisa bi kar tînin alîkarî, hevparî, xwedîderketin, jiyaneke hevpar em wisa pênase dikin. Di jiyana rojane de ne wisa? Erê mesela mamoste em yekî alî wî dikin Em çend roj paşî em mesela ez alî bahoz dikim dawî çend roj paşî dibînin ê min jî wekî hûn gotin savara min tune. Bahoz dibe ku alî min kiribana yan jî em wiha bi hev dû re alîkarî kiribana. Ew jî têkiliyekî wekî teqas e. Mesela ez carekî alî te bikim tu carekî. Belê, di li vir de heval bi rastî îro mijara me taybet û girîngiya mijara me ku me xwest em bi we re parve bikin çi ye? Wek destpêk bi çi rengî bû, mirov destpêk bi çi rengî dest pê kirin û girîngiya taqazê rola wî di anha jiyana me de bi çi rengî ye û piştî ku pere ket jiyana me taybet bandora wî bi çi rengî ser me bû, hevaltiya me, jiyana me bi her awayî çêbû me xwest biçek em bi we re parve bikin lê me got Ev jiyanek, ew mijarek gelek kûr e. Em karin wê berfirehtir nîqaş bikin. Mêvanê me jî li vir e derdora me diçe tê, ew jî me guhdar dike. Ev jî alîkarî alîyakariyeke aslında. Gelo dixwaze peyameke bide me. Dibêje xwezayê ji kerema xwe biparêzin. Aqil ji kerema xwe. Jorî min jî xweza ye mamoste. Pelê katiye xwar. Belê hevalno, me got, nîqaşeke kûr e, em karin vana bi hevdû re dîsa nîqaş bikin. Em ê hêdî hêdî xatir ji hevalê xwe bixwazin. Ge hûn amade bin, em xatir bixwazin? Erê. Tamam. Belê hevalno, em îro jî hatin dawiya bernama xwe, em hêvî dikin ku ev bername jî li gor dilê we hatibe bişandin. Bi riya çalakiyeke biçûk taqasekê ku girîngiya hîn tişta me xwest em bi we re parve bikin, girîngiya taqazê jiyaneke hevpar û pere çawa derket bi çi pêdivî derket holê, aloziya hîn tiştan ji holê derxîne, di heman demê de xwestin ku bi her awayî xwe bigihînin bi hemû alavan, hemû cureyan bi vî rengî pêdiviyeke derketiye ku pere jî derketiye holê û piştre ketiye jiyana mirovatiyê. Lê nayê watê ku em jiyaneke hevpar, jiyaneke wisa hevaltî, rêhevaltî em wenda bikin. Nîne. Ne wisa? Belê hevalno. Em îro jî hatin dawiya bernama xwe. Heta hefteyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de û. Dem baş.